Li Rojavayê Kurdistanê Xocehiya Dirbêsiya ENKS'ê nehemîn salvegera şehîdbûna Ciwan Qetna vejand. Îro Pêncşemê Encûmena Xocehiya Şehîd Ciwan Qetna ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li bajarê Dirbêsiyê salvegera nehaniya şehîdbûna Ciwan wek wefadariyekî ji şehîdan re vejand ku demjimêr 11 û nîvê nîvro seredana gora şehîd Ciwan Qutna li gundê Tilikdîş yê bi ser Dirbêsiyê ve kir. Fatîheya pîroz li ser giyanê wî yê pak e xwend û gurzên gulan jî danî li ser gora wî. Hatina we tev de dikin wê beşdarbûnê Ehmed û Ehmedê Birêz. Wek Encûmena Niştimanî Kurdî, Encûmena Xwecahiya Bajar û Gundewarê Dirbêsiyê tevayî em xêrhatina we tev de dikin. Spasiya we jî dikin. Aniha wê rêsê Encûmanê Eşref Mele gotinekê li ser berfirawan ciwan bixwand. Navê Xwedayê Mehribanî Dilovan, navê Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriye, bi navê Encûmena Xwecihî ya Bajar û Bajarok û Gundewarê Dirbêsiyê. Em xêrhatina we dikin. Em sersaxiyê ji malbata Axê dixwazin. Em sersaxiyê ji Encûmena Niştîmanî Kurdiyê dixwazin. Em sersaxiyê ji miletê Kurd bi tevahiyê dixwazin. Wek hûn zanin ciwan Sana niha koça dawiyê kir ji nav me.